giriya min niha jî giriyê min tê li ser Zana ez qehra wî na heta sax min sibê qehra Zana ji dilê xwe dernaxînim. Gelek dê û bav beriya diya Mesûd bi vê kulê û vî derdî koça dawî kirine. Kul û derdê bênifûsiyê ko jê re Mektûm el-Qeyd tê gotin. Li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê nêzîka 100,000 Kurdên Mektûm el-Qeyd an ko bê belgeyên rewşa sivîl hene û ji hemû mafên hemwelatîbûnê bêpar in. Malbata bavê Mesûd nimûneyeke li ser vê zilm û zordariyê. Çima nayê ser telefona wî sûretê Mele Mistefa yê? Em feqîr bûn. Ez zarokê xwe re dişixulîm. Min bi wê feqîriya xwe zarokê xwe yê xistine medresa de û me xweyî kirin. Zarokê me çar heba bekelorya xilas kir, du keçike û du lawika. Bekelorya xilas kir û wesîqê wan nedane wan. Isbab em mektûm bûn. Çima em mektûm bûn? Û em diçûne Şamê, em diçûn Helebê, şixulê me çêdibû, nexweşî çêdibûn, şixulê me çêdibû, em diçûn ji xwe re tiştekî me tune bû, şehade tarîf, ev şehade tarîf ji ku aniye? Teadil me sulta em di bi rê de em ka hewiyê we me hewiyê me dane we. Me ew şehade tarîf dane we. Ha we ev ji ku anîne? Em diçûn findeqa, findeqa em nedihewandin. Ê herin ba em in kaxetkî bînin ji bo ku em we karibin we bihewînin. Diya Mesûd bi dilêşî zehmetiyên jiyana zarokên xwe vedibêje. Xelkê zarokên min digot nerin medresa, min digot na lawkê min a herin medresê hûn ê bibin muwatin. Heta Mesûd bekelorya xelas kir. Bekelorya xelas kir, hevalî giş çûn camia. Û ê Mesûd wesîqayî nedanê, ez ser Mesûd nexweş ketim, ez çûm Şamê misteşfa Miştehed ez nexweş ketim, 27 roja ez misteşfa Miştehed dimam. Piştî derdê zilma ku li zarokên wê hatiye, diya Mesûd derdê rewşa neviyên xwe jî dikişîne. Dora îca qehra zarokê wî nane, hetanî layê wî nayê mezin, ser medresê ewa ela bû, ban zaroka gişa kirin hevalê wî na, got em ê we bibin latiqiyê, heta ban zana kirin ji nav zaroka neqandin, birin îdareyê got ê te tu mektûmî çênabe tu bê. Heta zana giriyayî hatî malê, ez jî bi zana re giriya min, niha jî giriyê min tê li ser zana, ez qehra wî na heta sax min sibê qehra zana ji dilê xwe dernaxînim. Di sala 1962 an de bi proje û plan bi dehan hezar Kurdên herêma Cezîrê ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatin bênifûskirin da ku demografyaya Rojavayê Kurdistanê bê guhertin. Bavê min netîca ku hinek mulahezat û nirînê rejîmê hingî li ser hebûn di wan salê got biryar da ket va kesekê bê nasname bihêle yek ji wa bavê min bû. Bêma ino mala ku bavê min tê dira dibû çar kes bûn, sê bira û xwehek bû, navê di bira û xwehekê hat bi nasname û ê bavê min ma bê nasname. Ji ber wê ezîtî gelek dimer hat xuyakirin. Cîlê di dua de dû ê bavê min re bi îtîbar ew cîlê ewilî ê guman bê nasname jiyana gundîtî tê dirabûn. Lê di bajar de û jiyana bajarî ku zarokana lê giyan û zarokana gelek ezîtî di bajar dîtin netîca vê bê nasname ye. Beşek ji wan bênifûsan weke ecnebî an ku biyanî hatin hejmartin û tenê îxrac-qeyd ji nifûsê werdigirtin. An ku tenê navê wan li nifûsê hebû lê ti mafên hemwelatîbûnê ji bo wan tune bû. Min 12 sala xwend û wesîqa min dan ji ber ez mektûm im û elemetê min gelekî bilind bûn û hendesa petrokîmyayê min ket bes min xwendina xwe nekemiland bes ez ji ber mektûm im û çima zê ne wek hevalê xwe ez herim cemaeta zê bixwînim çima zê bêm bişixulim bi ji bo ez mesrûfa malê bidim. Beşek jî weke mektûm hatin hejmartin an ku navê wan jî li nifûsê tune bû û rewşa wan ji ya ecnebiyan jî pir zehmettir bû. Yani ebsat hiqûqê min neke min miqedima ser şehada siwaqa nû min seyara kirîbaya û şehada siwaqa ji min derneketin gotin inu tu mektûm el-qeyde. Di 2010 de ez hatim girtin tuhmakê siyasî ez piştî piştî ku ez bi anîm mehkemê li mehkemê ji min gotin inu tu isbata te tune inu ev tibe yanî. Û ji ber ku tu hewî digot ka isbatkê bidime, min digot şehadet tarîf tenê me digot îtîraf pê nedikirin. Heta mehkê sex zêdetir ez di hepsê dihiştim. Piştî ku min hukmê xwe jî xilas kiribû, got heta ca yekî muxtar hat piştî mehan qediya û got no evê hanikê layê filan kes û filan kes layê filan kes e û heta îca ez berdam. Bi biryareke siyasî bi deh hezaran Kurdên xwediyê cih li welatê bav û kalên xwe weke ecnebî hatin hejmartin û weke saxên mirî bi deh salan jiyana xwe borandin û hîn jî diborînin. Di sala 2011 an de û piştî nêzîka 50 salan ji vê rewşa xirab, serokê Sûriyê bi mersûmekî nasnameya bênifûsên ecnebî li wan vegerand. Lê bênifûsên mektûm heta niha derdê wê zilm û zorê dikişînin. Ji du salan ve herêmên Rojavayê Kurdistanê di jêr desthilata Rêveberiya Xweser de ne. Lê hîn jî ev zarok û ev jî mektûm in û tiştek ji bo wan nehatiye guhertin û dibe ku weke bav û kalên xwe her mektûm bimînin. Sên Omer, Rûdaw.